Bi alîkariya xwe em dorpêçkirina Efrîn û Kobanê bişkînin. Em gelê xwe yê Rojava ku di bin dorpêçkirinê de ye bi tenê nehêlin. Ji ber êriş, dorpêçkirin û girtina deriyê Sînor, bi sed hezaran welatiyê me yên koçberê Efrîn û Kobanê bûne, li benda alîkariya we ne. Xêrxwazên hêja, hûn dikarin baweyekî lezgîn alîkariyên xwe biriya heyva Sora Kurdistanê bigihînin gelê me yê li Efrîn û Kobanê. Ji bîr nekin, bi de hezaran zarokên me yên belengaz li benda alîkariya we ne. Werin em dest bidin hev û gelê xwe yê Rojava ji rewşa xirab rizgar bikin.